Depşelim disa çû ba mamosteyê xwe beydaba. Got, mamosteyê min kesên ku ne wekî xwe nexwe bi awayeke din nîşan didin, çawa diyar dibin. Beydaba bişirî û got, ji ber ku rastî wek av, derengtir an zûtir derdikeve. Bila vê yekê bi çîrokekê kevin nîşan bidin. Çîroka wawik an ku wawikekî birçî ku rojekê xwe wek padîşahê ajalan didît. Padîşah serê xwe hejand. Beydaba dest pê kir. Carekê li nêzîkî bajarekî mezin di nava daristanê de wawikekî birçî dijiya. Navê wî çendek bû. Çendek mişk û tiştên biçûk dixwar, lê her gav birçî dima. Wî ji xwe re digot, ez jî kesekî baş im. Çima jiyana min ev qas dijwar e. Rojekê gava ev wawik di bajarokê biçûk re derbas dibû. Kûçikên gund dîtin wî. Çendek çendek. Kûçik bi hev re hawar kirin û bi dû wî ketin. Wawik reviya, lê kûçik gelek bûn û wawik westiya. Çendek revî, revî heta gihîşt nav kûçeyekê vala. Li wir taseke mezin a boyaxa şîn hebû. Boyaxker bi vî awayî karê xwe dikir. Çendek ji ber tirsê û westanê xwe avêt nav tasa boyaxa şîn. Kûçik nedîtin. Wan dît ku tiştek nediyare vegeriyan. Wawik di nav boyaxê de bi tenê ma. Pir wext derbas bû. Gava derket tevahiya bedena wî şîn bûbû. Şînekê ku tu wawikek wek wê nedibû. Çendek ji bajar derket û vegeriya nav daristanê. Lê çawa ket nav daristanê, hemû ajal ditirsiyan û direviyan. Şêr, gur, kevroşk, mişk tu kesî wî nas nedikir. Çendek ev fehm kir û bi xwe re got, çima ez vê derfeta hêja bikar neynim. Bila ez xwe wek tiştekî nû nîşan bidim. Çû ber ajalan û got, hewar e, ez ne wawik im, ne mar im, ne hirç im. Xweda min şandiye, ez çêkirina nû ya hizra Xwedê me. Ez ji nişka ve rabûm da ku bibim padîşahê we. Ajal ji şînahiya wê hejandin, gotin, serokê me ye nû. Şêr û gur bûn parêzgerên wî, Meymun xizmetkarê wî bû, hirç dapîra wî bû. Wawikê şîn li ser textê padîşah rûnişt. Ferman dida hemûyan. Bila her şev şîr ji wî re bê anîn. Bila kevroşk ji wî re biparzîne. Bila her tiştek ji wî re xizmet bike. Lê wawikê şîn xeletiyek mezin kir. Acalên wawik, birayên wî yên rastî. Wî ev qas bilind dît. Hewl dan nêzik bibin. Wawikê şîn jê tirsiya. Gote wan, wawik pîs in. Ew dinya nedîtîne. Ew gelek hov in. Hemû wawik ji axavî hatin dûrxistin. Çend roj derbas bûn. Şevek di asîmana bi heyv, wawik hemû li civata wî kom bûn. Wek her şev, dest bi dengê xwe yê asayî kirin. Wek wawik dengê hawarê û qêrînê. Çendek li ser textê xwe ev deng bihîst. Dilê wî tijî ker bû. Ev deng dengê dapîr û birayên wî bû. Deng yê ku gund piranî dengê wî dikirin. Wekî ku wî bi xwe xewnê dizanibe, dengê xwe jî bilind kir. Hawar kir wek wawik. Hû hû. Hemû ajal li dora wî sekinin. Şêr, gur, hirç hemû bi dengê hawara wî ewnas kirin. Ev dengê wawik e, gotin. Em hatibûn xapandin. Bi hev re xwe avêtin ser wawikê şîn. Pêştir kete ser gur xwe berdanê. Wawikê şîn di hewldana xwe ya xweşxapandinê de êdî bi rastî kuştî bû. Beydaba li ber padîşah serê xwe hejand. Padîşê min,
Kesên ku xwe nevekî rastiya xwe nîşan didin, dengê wan yan tewra wan wê wan eşkere bike. Wawêk nikare wek şêr bimîne. Ku xwe wek şêr nîşan bide, dawiyê wawikî ya wê her derdikeve. Padişah serê xwe hejand, têgihiştin mamosteyê min, mêr di vê ya xwe be. Nexwe rastî wê wî di dawiyê de bide nîşandan. Beydaba bişirî. Ev çîrok di Sanskritî de nîla çiwervaca taka tê vegotin. Em Kurd jî jêrê dibêjin, wawîkê şîn. Eger ev çîrok bandorê li ser hiziratê kiribe, bila bêhna xweş û rastiyê bêhtet e.